Spêdehiya yekem roja Cejna Qurbanê li bajarê Duhokê piştî welatiyan ajal kirîne qurbanî û rêûresmên olî li mizgefta bi cih înayn, di keşekê aram de seredana hevdu kirin û cejne pîrozî li hev kirin. Wekî her bajarekê dî Duhokê jî bi aramî û cewekê xweş bi cejn bi rê ve çû. Beyanî em rabûn û me bere xwe daye hemî zarokê têne cejna dey babet xwe û mal û kes û karê xwe hemiya. Ve cewekî gelekî baş bi rê ve çû. Hîvîdar im her sal wisa bi aramî bi rê ve çû û hemî me cejna xweşî bin. Em xêrandina pêşmergî jî dikeyn. Em vê gavê ji dewla serê pêşmergî em vê gavê yê eîdet xwe li vêrê digerîn. Heke ew pêşmergê nebît wellehî em jî li vêrê nabîn. Weke welatî xuya dikin krîza darayî ji xwişiya cejna wan kêm kiriye û dixwazin ji tevaya aliyên siyasiyên Kurdistanî ku pêk ve û bi giyanekî êk rêziyê kar ji bo çareserkirina krîza darayî bikin. Hemî destê têkodo bigirin da miletê Kurd bi ser kevitin, da miletê Kurd rakin. Em rastî bo me Kurda hemî jî em ê daxwazeke wisa jî digerîn em hemî bibinê êk destê xwe bikeyne têk da. Qeyran alem geleka miflis e. Ke berê xedê wextekî boye yanî du saeta sê saeta te verê bi tenê xilas nekin da îzîham bit û qerebalix bit. Biga vê sehkê berê xedê kes nîne. Ja daxwaza me ji hikmetê ew jî berê xwe bidene feqîr û hejar û belingaza û îlaceke ratibê di xelkê bikin didenê û. Bû demê du salan e. Di hemî bîrewerî û cejna de krîza darayî ji gazindeyên here serekîn welatiyan e. Di cejna Qurbana îsal de jî welatiyên bajarê Dihûkê xwestin ku di cejna Qurbana bihêt de çarêk mûçe û nîv mûçê wan bibîte mûçeyê temam û heyvane bihêt. Dilşad Hîmo, NRT, Dihok.